Derem baş temaşevanê nêja. Hûn bi xêr hatin bernameya Şopa Peyvan. Em îro behsa hin peyvên peyva hurriyetê re têkildar bikin. Hurriyet. Ev peyv jî îro mîna peyvekî erebî tê zanîn. Lê ji aliyê gramatîk ve îzaha wê nayê kirin. Ev peyv li gorî krîterên erebî nîne. Ev peyvekî Kurdî ye û ji Kurdî derbasî erebî bûye. Di erebî de wateya wê mîna kesa koletiyê qebûl nake û nakeve bin nîrê tu kesa derbas dibe. Tu peyvên dinên nêzîkê vê di erebî de tune ne. Di erebî de kokên peyvan hene û ji van kokan gelek peyvên din çê dibin. Lê koka peyva hurriyetê di erebî de nîne. Binga vê peyvê jî peyva Kurdiya hûr tê. Ev jî heta gotina hûr diçe. Îro gotina hûr di Kurdî de tê wateya kesê xurt, serbixwe, bêtirs û nakeve bin nîrê tu kesan de tê bikaranîn. Gelek peyvên Kurdiyên nêzîkê vê peyvê hene. Ji bo vê li vîdeoya me ya derbarê peyva ûrê temaşe bikin. Ahûramaz da xweda ye. Ne mümkün e bikeve bin bandora zindiyaran. Her tiştî azade ye. Bi hêz e. Hêza ahûramaz da têra her tiştî dike. Hûriyan wekî gelê ji ahûramaz da bawer dikin heman navî li xwe kirine. Ango gelê azad nakeve bin nîrê tu kesan. Peyva herran hûranê jî ji bo navçe û deştên Urfayê tê bikaranîn. Navê xwe ji hûriyan girtiye. Tê wateya wargeha hûriyan. Peyva hurmetê jî nêzî peyva hurriyetê ye. Îro jî li gelek deverên Kurdistanê ji bo jinan hurmet tê bikaranîn. Hurmet her wiha tê wateya rêz û rêzdariyê. Rêzdarî û azadî peyvên gelek nêzîkî hevin. Kesên rêzdar di heman demê da kesên xurt û azad in. Dema mirov têkiliya Ereb û Kurdan erdnîgariya wan li ber çavan bigire, wateya peyvê baştir derdikeve holê. Ji dema Sümeran heta Akad û Babilyan di navbera Kurd û Ereban da hertim şer hebûye. Şerên van devletên koladarên Gutî, Kasid, Hûrî û Mîtanînan re baş tê zanîn. Van devletan gelek êrîş birine ser Mezopotamyayê û xwestine gelên li vir bikin kole. Gelê Kurd jî li ber xwe daye û neketiye bin nîrê wan ên koledariyê. Gotina Hûrî bêyî ku biguhere mîna kesên naxwazin bibin kole derbasî zimanên erebî bûye. Peyveke dina bi heman awayî jî Kurdî derbasî erebî bûye û îro bi erebî tê zanîn jî peyva zûriyet e. Di ferhengan de tê îda kirin ku ji koka peyva dar ra hatiye. Peyva dara di erebî da tê wateya tov û belavkirinê. Tov bi erebî bizir e. Bizir peyvekî Kurdî û proto-aryenîk e. Ji Kurdî derbasî erebî jî bûye. Zûriye li gorî ferhengên erebî tê wateya nesil û berdewamiya mirovan. Zar û zêçên mirovan. Her wiha zûriye tê wateya malbat, dê û bav û kal û bapîran jî. Mirov dikare navbera tov û zûriyetê de têkilî dayne. Wateya wan peyvan nêzîkî hevin. Lê di Kurdî da peyva zar zarok heye. Ev peyv ji peyva za, zê, zayînê tê. Zayîn, zarok, zar û zêç rasta rast tê wateya berdewamkiran nifş û dunyayê ye. Ji vir derbasî erebî bûye û li gorî têşedariya gramatîka erebî wekî zariyet, zûriyet guheriye. Ji ber ku Kurdî zimanekî qedexekirî bûye. Gelek peyv wiha şiroveyên cihê hatine nirxandin. Di Kirmanşkî Zazekî de peyva Hurrem jî heye. Wateya Hurremê jî bextewar e. Têkilî di navbera bextewarbûn, azadîbûnê de jî heye. Hurrem peyvekî Kurdî ye. Wateya wê ev e. Yên ku nehatiye kedîkirin, di xwezaya xwe da mane. Di roja me da bi wateyeke neyînî tê bikaranîn. Wateya wê ya îro hov derveyê pîvanan e. Har jî heye. Ji bo zarok û mirovên nes yên ku cihên xwe de nasekinin, beterin û natebitin tê bikaranîn. Heta ji bo mirovên ku li derveyê qayîdeyan tev digerin jî tê gotin. Tu har bûyî. Çi zarokeke har e. Peyveke din jî heye. Xurrem, xur. Ev jî di wateya şadî û bextewariyê de tê bikaranîn. Heta navê bajarekî Kurdistanê jî heye ku dibêjin Xurremebad. Ev bajar jî li quntara çiyayên Zagrosê hatiye avakirin. Tîpa he û xe di Kurdî de guheriye. Yani ev her du tîp de Kurdî de diguherin. Mesela Kurmanj dibêjin xewn, Kirmanj zada dibêjin hewn. Tîp guherî ne, lê wate aynî ye. Mesela navê Xorasanê jî ji heman rehî tê. Wateya Xorasanê welatek û roj li hêl tê. Têkiliya roj û xweda, xora ve hev ve xurt e. Di devoka Şêxbiznî de ji xwedara dibêjin xora.
Di Soranî û Farsî de jî xor ji bo roj tavê tê bikaranîn. Peywendiya wan bi xweda re awramaz dara heye. Di Farsî de jî ji rojê re dibêjin xurşîd. Her wiha peyva Hurmuz jî li ser heman bingehê ye. Hurmuz navê xwedayê qenciyê yê zerdeştiyan e. Ango navê ahûramaz da ye. Kîta ewla peyva hurriyetê hûr di gelek peyvan da tê bikaranîn û wateya azadiyê, bextewariyê, roj û xwedayê de di xweda dihewîne. Gelek peyvên ku erebî tên zanîn di eslê xwe da Kurdî û Proto-Aryanîk in. Lê belê ji ber tunebûna dem û dezgehên zanistiyên Kurdan ev peyv û bêje bêxwedî mane. Em ê di bernameyên pêş de jî behsa hin peyvên dîtir bikin. Ji bîr nekin bibin abone û parve bikin. Her wiha li ser van peyva nîqaşan pêş bikin. Heta bernameyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Baş bifikirin, baş bibêjin û baş bikin.